Em niha li Komeleya Hiqûqnasên Azad, OHD, nin, lewra beriya niha ew pênc karkerên Kurd ku bi îşkence ji aliyê polîsan ve hatibûn desteserkirin û her wiha marşa mehterê bi wan hatibû guhdarîkirin. Doh jî bi şertê kontrola edlî ew hatibûn berdan lê belê yek ji wan hepsa malê, cizayê hepsa malê jê hatibû birîn. Niha yek ji wan karkeran li gel min e, ew jî Îdrîs Akpinar navê karkerê înşaatê xelkê Mêrdînê ye. Niha ew li gel min e, ew jî hatiye derbkirin. Îdrîs serî da derbasî kerma xwe vir da were. Niha doh doneh pêr bûyer çawa çêbû? Mesele çawa bû? Tu dixwazî çawa behs bikî? Çawa bû? Ez ez saet pênca çûbûm qatikê. Ez saet pênca çûbûm qatikê. Tenê çûbûm, ti kes hevalê min nebûn. Çûm tiştek xwe rê kiribûm, tiştek xwarin, piştre çûbane mala xwe saet saet bû heşt sê saet wir sekinîm. Û heşt tam çûbane mala xwe mêzandim erebê polîs hat. Çû çem çem xorte got kî te çima hûn hûn wir çi dikin em xwe re dilîzin got mêzanê ses toplor hebû stran dibêjî ya. Muzîka Kurdî lê dixistin wisa stranên Kurdî lê dixistin. Stranên Kurdî polîs hatin ser asê kirin Govend çê nedikirin yanî. Govenda xwe çê nedikirin. İşte mesela müzika çik rast nê de ses döbülür. Piştre got kî hava Urkek got kî te hûn çima wilo dikin? Yani em çiçek nekirine çima çikama ses döbülür tistênin. Got êtikarên te jî bibin. Got hûn çima wilo dikin yani çima min bibin yani em çiçek nekirine kî. Piştre işte her her di kurik birin nav erebê mêzandim ez dûr bûm te ne cem wa bûm. Dûr bûm mêzandim wa xistin. Wa xistin ez ê çûme wa. Gotim çima wilo dikin? Em ne yani ne tiştek baş e wilo nekin. Piştre mêzandim işte çeke xwe silaha xwe sıkmış kir. İşte te wê demê te vîdeo dikişand? Ew tu bû? Wê demê vîdeo nedikişandim. Piştre mêzandim silah silah kişand bir bak ez sıkmış kir. Piştre mêzandim gotim gelektir xerabtir çiçek çêbê gotim vîdeo bikişênim. Peki farklı çiçek çî çêbibê. Kişandim kişandim mêzandim polîsa got te vîdeo dikişêne. Gotim erê vîdeo dikişênim. Got kî te got piştre got were ez got neçûm. Herim vîdeo sîlkin. Vîdeo sîlkin piştre mêzandim çûm polîs hate cem min. Min zam kir min xiste got te çima vîdeo dikişêne. Ez gotim zarok hat dixê çima zarok hat dixin. Em yani hûn çima wilo dikin yani tiştek nekirina. Tu wan kesa jî nas nakî wan karkerên din. Na ez tenê çûm. Qadiköyê we nas nedikirim. Mêzandim got ez gotim wa dixin çima wa dixin? Got wa dixin em. Got me wa dixin. Mêzanim min xistin erebê ê wilo jî me kirin. Erebê wilo me jî. Erebê de we derb kirin. Bawerim çavê te ka bila tam xuya bibe. Çavê te derb kirin. Wekî din ciyê te yê din jî derb kirin. Pişta min jî erê. Pişta min jî wilo çêkirin. Piştre işte erebe çêkir. Çend polîs li te xist êrişê te kir? Dido yani ez erebê dido çêkirin. Êdî sen wa rêwa nedidîtin. Li qereqolê çi bû Îdrîs? Ew marşa mehterê bi we dan guhdarî kirin. Tu jî li wê bûyî çawa bû? Ez jî wir bûm. Ez fêm nekirim yani çima wilo kirin, çima mehter marşê digotin ema terorîst. Digotin ema Yani em çi kirin ez jî fêm nekirim yani. Gotinên wisa nijadperestî li we dikirin ji xênê terorîst tişmiştên din çêr û siqêf heqaret li we dikirin? Sêf jî dikirin. Sêf jî dikirin. Ez yani tiştek pirsî bana yani pirsa bana gelektir me dixistin. Ji wila ez jî nedipirsîm. Hevalê me sadece dipirsî ku hûn çima wilo dikin awqat dixwazim ez nedipirsîm çünkî nedixwestin tiştek bipirsin. Mêzanim hevalên got ez awqat dixwazim. Te awqat dixwazî mêzan têza lê xistin. Gelektir hevalê min jî xistin. Peki hûn çûn nexweşxaneyê ew rapora derb çima nedan we? Polîs we tehdît kir? İşte çûn em çûbûn me dixistin nav erebê de. Me dixistin got em niha em çin. Erkî hûn rapor bistênin piştre hûn bînin. Got got hûn stênin em got nastênin. Got tam bimeşe. Çûn mêzanim pîrek bû zaten doktor pîrek bû got kî hûn we xistin got me nexistin. Got çawa hûn nexistin çayê we şîn û reş kiriya. Ez gotim me nexist got tamam tu hûn zanin çawa çawa ez nikarim tiştek bikim. Ketin erebeyê dîsa me xistin. Ji vir û şûnda hûn ê çi bikin? Niha hevalên te yên karker yên din ew çûn bawerim. We serî li OHD jî da, IHD jî we da. Ji vir û şûnda hûn ê derbarê ew polîsên îşkencekar de hûn ê tiştekî bidin destpêkirin, serlêdana sûcî bikin? Yani ez dixwazim çi bikim, çima ji bo çi bikim? Yani niha wilo me kirin sûcê me tiştek nîne, me kirin hinekî dî siba yekê dî dikin. Niha ser yekê dî ketibe hepsê de, işte zîn mehpûsanê de, digot kî Çûna îskele qareqol gorim a gora ev der ne baş e xwezî neçûba ne wir yanî siqintirî berî demekî na hava jî gotin kî gotin kî ev der ne baş e berê wilo êdî jî kirine yanî hinekê dî jî kirine ji bo hinekê dî nekin ez dixwazim şikayetçî bibim yanî. Wek dawî daxwaza te çi niha? Yani daxwaza min yani milet dibêjê İşte terorîst in, çîk in, mîk in. Yanî polîs polîsê me jî çima wa bixin yanî. Xweşik xweşik gotibane hewale gotibane birayê min wilo nekin. Xweşik gotibane wilo çê nebûbana ama çûna mêranî dikin. Çima mêranî dikin? Milet in, xelk in me. Çima miletê wa ya. Siba tu roj birayê te jî wilo çêbê. Milet ti kes tiştek nedigot. Ev ne wa nas nakim ama wijdanê min qebûl nekir. Çima wa dixin? Zor spas derbasî be. Belê yek ji wan karkeran li gel me bû. Niha ji wan pênc karkeran sê karker ê ku xizmê hebûnin ew çûnin memleketê xwe, bajarê xwe. Du karker bas li vir manin. Ji xwe derbarê karkerek de jî cezayê girtîgeha malê hatiye dayîn. Lê OHD û her wiha IHD jî didin zanîn ku ew ê ji vir û şûnda proseya hiqûqî derbarê wan polîsên îşkencekar de wê bidin destpêkirin û her wiha wê hewl bidin ku rapora derpê jî ji Weqfa Mafê Mirovan a Tirkiyê ji TÎHVê jî werbigirin û ji vir û şûnda wê proseya hiqûqî jî wê dest pê bike.